Ev otomobîla ku hûn dibînin, berhemê destê xwendekarekî beşa mîkatrûnîk a zanîngeha Rojava ye. Projeyeke ku li ser kontrola ji dûr vedixebite, taybet bo alîkariya direwşên erdhejê de hatiye afirandin. فالفيدي ما اب اوتوموبيل تشيكريا بحيث كاربي هري بن انقاضات وام تشاو تحكمي بيتكن او جي من تطبيق تشيكريا سر موبايلي ام كان تحكمي بيتكن وبشين ندرا ام توازن وام ناقي هنيدا الفيديو ما قالك تقنيات استعمال كنا لغوري تشتم توفر جمع اردوينو اونو ما قالك سر كاربيا فمن او استعمالك الفيديو حساسي مسافه جي هي ودارا قيادي جي وباور جي هي وجمع شخوا وحده اتصالي جمع لاسلكي بلوتس دو روژن li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê yekem pêşengeha zanistî ya zanîngeha Rojava têl darxistin. Nêzî 15 xwendekarên fakûlteyên zanistên xwezayî, teknolojî û çandiniyê bi 10 berhemên xwe yên elektrînîk û zanista çandî beşdarî pêşengehê bûne. Bêrîvan Ferhan, xwendekara sala duyem a beşa endezyariya çandiniyê ye. Bi hevalên xwe yên beşêre projeya lêkolînkirina kêzikan di pêşengehê de pêşkêş dike û dide zanîn bêsûd û xirabiyên wan bo mirov û xwezayî. ما و هەواڵێ خۆ کۆمەک ji kêzka da hev me nas kirin û çê ziraran heye û çi faydawan li ser me heye û me gelkî li ser ê gob zirar me ser wan rekizan ji bo ku em nas bikin çi ji wan lazim in em parastina xwe ji wan bikin ji xwe tadêl şînkayiyê dikin û li bîya jî dikin wekî din em karin bêjin inû ev kêzkên me dan hev giş ji mentîqa me nî a cizîreyê her xwendekarek û ji cîkî da hev ê goj girkêlekê ê ji dirbêsiyê ê ji Amûdê her yek ku xwendekarek ji cîkî da hev ev kêzkarek. Li Kêlekoyê gelek berhemên din jî hene. Xwendekarekî din jî projeya çandiniya zîrekî pêşkêş dike ku ji mirovan re heşyariyên pêwîstiyên axê yên bo av û dermanan nîşan dide. Ev proje min macerekî min di maradê da me ev qedimon proje min li ser zira zekî denekî تدو حساسا حساسين سنسوري رطوبات وحرارتها حساسيه اخرتي ده مروحاتي ده مضخاتي ده دماغ اخ بي اوف بميني جمهور ساعه تليفون الشعارتي ده بي اف اخوتا بي اوف موين ده بي تو اوف بدي از امري ده دمي اف اوف اف اخ ده اوف دون يعني اف مضخه بيش يكون اوف او اخ اوف فان خرج مره بيجي اخوتا اف اوف اخريه ده بي كنت فاهمين يعني اف بروجامن ده بي كنت الدربي مول بي تحكم بك وقت ما شلر شي ده وقت مزرعه شي ده وجبو بيوت بلاستيكي شي ده Zanîngeha Rojava ku di sala 2016 de li Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin, birêya van çalakiyan hewl dide sîstema xwe ya perwerdeyê bi pêş bixe û piştgiriya projeyên zanistî û pratîkî yên xwendekarên xwe bike. Ebîr Muhemed, Nûçe TV, Qamişlo.